Hûn ji kîja gundê hatin vê dira? Yanî wa hinkî qala xwe bike. Eslê te yanî mesela tu Çike çi hatî? Yanî tu çawa dibêjî ez bibêjim? Ya hinkî qala xwe bike. Em dixwazin em ê têxin sîtê. Em dixwazin yanî tu kî yî? Em te nas bikin he. Wa wek sohbet kê. Ez Mehmûdê Hesên me. Navê bavê min Hesen e. Îcarê karkê min jê hez dikir. Gotî Hesê. Gotî Hesê. Îcar vî hawî tavî meşhûr bûye. Mehmûdê Hesê. Wexta vê Mehmûdê Hesê. Her kes nas dike. Her kes min nas dike. Belê. Em berê li Selmê bûn. Nifûsa me a ser sêwê Selmê ye. Gundekî vayê qeza Dêrikê de ye. Balixî Dêrikê ye. Bavê me kal bavê min bi xwe miletê me em ji hêla Wêranşarê rabûne. Em xaltî ne eslê me. Em hatine Selmê, li Selmê em mane, ji Selmê em rabûne em hatine vî gundî. Zemanêk em hatin vî Til Edes, em sê mal lê bûn. Ortaxekî rehmetiyê Şêx Hemed bû, zaten ev gund gundê Şêx Hemed bû. Ê mala Wûbê. Ê mala Wûbê yê. Ê Şêx Hemed bû, Şêx Hemed zivtarî dihat. Konê xwe lê datanî, tarişê wî pir bû. Buharî wê biçiya ê me jî tarişê me hebû. Em ê per biçiyana koçeriyê wê vegeriya biçiya welêt, biçiya Tilqerê Şêx Hemed. Em li vira diman. Em sê mal lê bûn. Mala me bû, mala dawê Şêx Hesen yekî Şêxî Mervê Şêx Hemedê. Û şirîkekî Şêx Hemed bû, cotekî qantira bû, li vê derê cot kir. Belê, bira hinkî daha net dengê te têkevî. Ev gund hinek ji vir hatine, hinek ji wir hatine, hinek çav hebûn îro li dêra dora 170 80 mal 200 malî heye. Gund ava bû. Xwedê wan zêde bike. Em li viran sekan bûne bi rûniştin. Ê tabî em li vî gundî bûn. Em li vî gundî em li vî gundî mezin bûne. Li Til Edes mezin bûne. E. Çend zarê te hene Xwedê wan bihêle? Zariyê me sê layê me hene û çend heb sê çar pênc heb keçik jî hene. Xwedê wan bihêle. Wekî dinê sual çî bibêje min ê ji te cewabê bidim. Merselenî wa tu zanibe ê kevn yê hinkî ê li ser Kurdistanî yê li ser. Walla Kurdistanî em ê çi bibêjin. Tiştê ez ji meraq dikim te ça dest bi dengbêjiyê kiriye? Dengbêjî e. Dengbêjî ez xort bûm. Ez jî biçûkê bira bûm. Ji min hez dikirin. Hûn çend bira bûn? Em sê bûn. Sê bira. Du birayên min çûne rehmetê ez mame. Biçûkê wan bûm. Rehma Xwedê li wan be. Rehma Xwedê li wan be. Îcar miraqa min li ser dengbêjiyê hebû. Dengbêj jî kîjan dengbêjê dengbêj ba.